Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 648 an beşê erebî û hejmara 189 an beşê kurdî bi mijar û babetên xwe yên nû derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Kopiyek elektronî ji rojnameyê gihiştiye ber destê Rêbaz News. Di rûpela yekem ya rojnameyê de daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê li jêr sernavê Qehremanên Pêşmergeyê Roj ji bo berevaniyê di ber xaka Kurdistanê de di senger û xendeqên pêşin de bûn. Siûd El Mele Serokê ENKS'ê radigihîne, Pêşmergeyê Leşkerê Roj dê li deverên Kurdî bi tenê belav bibin. ENKS'ê di daxuyaniyekê de bersiva Aldar Xelîl da û got, Sivkatî û bêrêzî li beramber hêzên Pêşmergeyê Roj sivkatî û bêrêzî ye ji her malbateke Kurd re. Hêzên Pêşmergeyê Roj bersiva lêdwana bêrêziyê ji aliyê serkirdeyê PYD'ê Aldar Xelîl da. Amerîka piştevaniya xwe ji danûstandinên Kurdî-Kurdî re tekez kir. Serbarî gotara destpêkê li jêr sernavê ji bo garantiya cîbicîkirina biryara navnetewî 2254 hatine belavkirin. Di rûpela duwem de ji Rojnameya Kurdistan ku çalakiyan re hatiye dabeşkirin. ENKS'ê pêncemîn salvegera şehîdbûna Seyfeddîn Berazî li Qamişlo vejand. Xwecahiya ENKS'ê li Dêrikê ofîsa xwe vekir. Serokê Encûmena Navçeya Mabata li Efrînê serbest hate berdan. Şeş sal li ser şehîdbûna çar pêşmergeyên roj derbas bûn. Sê sal li ser şehîdbûna efserekî pêşmergeyê roj derbas bû. Efrîn pêşwaziya sala nû bi teqîneke terorî dike. Careke din krîza ard û nan li Qamişlo derket. Serbarî koçberkirina her du kesayetên niştimanî, Çaçan Şêxmûs li Amerîka û Hacî Mihemed Hemo li Efrînê, kurte jiyana Hacî Ebdilezîz Emşo cihê xwe girtine. Di rûpela sisiyan de jî raporta siyasî ya PDKS'ê li jêr sernavê Em li ser daxwaza berdewamiya danûstandinên Kurdî-Kurdî tekez dikin, lê divê sînorek ji binpêkirinên mezin yê aliyê din re were danîn. Her wiha raportek li ser berdewamiya binpêkirinan li Efrînê li jêr sernavê Li ser rêya rejîma Esed, girtîgehên nehînî û îşkenceyên hovane li Efrînê têne encamdan, hatine belavkirin. Rewş û pêşhateyên dawiyê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî, rewşa Herêma Kurdistanê û binpêkirinên PKK'ê, rewşa kampên penaber û derbideran, raport, nerîn, şirove, gotarên siyasî û civakî, çand û huner, helbest, babetên girêdayî civak û tenduristiyê di rûpelên din yên rojnameyê de cihê xwe digirin. Di hejmara 189 de beşê kurdî ji rojnameya Kurdistan ku çar rûpelan pêk tê. Di rûpela yekem de babeteke nivîskar Îmad Hesen li jêr sernavê Hewla têkdana danûstandinên yekrêziyê tên dan cihê xwe girtiye. Di rûpela diduwan de babetek li jêr sernavê Leşkerê Roj nûneretiya projeya netewî dike hatiye belavkirin. Di rûpela sisiyan de babetek bi navê Efrîn hêj ji girtîgehên nehînî dinale hatiye belavkirin. Di rûpela çarem û dawiyê de ji Rojnameya Kurdistan ku ji çand û hunerê re hatiye dabeşkirin, babeteke nivîskar Maher Hesen bi navê Nezanabûna ziman mîratek reşe bi ser dagîrkeriyê ve serbarî helbesteke Babîsok Amûdî bi navê Nekin Loma û helbesteke din bi navê Azadî ku bi pênûsa Mihemed Silêman hatiye nivîsandin cihê xwe digirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Omer.